Daxwaza me birî gişî xîlafatê wanî çi xîlafat anka hebin deynin alîkî. Miletê me anka em zerfekê derbas bin zerfekî gelkî zehmet û gelkî hesas. Ez jî wek hemû Kurdê Rojava dibînim ku her du encûmen ku vê carê bi yek gotin û yek rêz di vê rewşa xerab de kar bikin bi hev re bi yek ji ji Kurdê Rojava re bi yek hêzek leşgerî û biryarek siyasî biaxivin. Xwedê dilxwaziya me her du hêz ku bibin yek li Sûrî û ne ne xîlafatê xwe deynin alîkî di vê vî wextê hanê de di vê zerfê hanê de. Ev zerfê yanî alem dijmin li hawîrdor dijminê yekîtiya me çê nebe qeweta me tune yî. Xîlafata lazim em deynin alîkî di vê di vî zirûfê an de. Ev dem nema dema wexta mesalehê hizbî teng e. Em bêvîn gi Kurd giş bibin yek. Ji ber em Kurd giş ana di xeterê de ne. Divê em bi yek bin, em destê me di destê hev de be gi em karibin Kurdistanê ava bikin û heqê xwe bi cî bînin. Nama min wek welatiyekî Kurd, em hêvî dikin ku Encûmena Encûmena Niştimanî Kurd û Tevdem ku karîbin îro li hevdû bikin, ji hemû aliyadî yek jê komîteke hevbeş nûnertiya gelê Kurd bike di aliyê siyasî de ya din ji aliyê leşkerî karîbin lihevkirinekê bikin di orta xwe de. Ji ber ku hêviya milet tev dî ku îro karîbin berjewendiyê vî gelî bi ser kevin û ev milet ji êş û azarê xwe xelas bin û em karîbin ji aliyê siyasî de jî heger em bi rengekî zane îro kar bikin berjewendiyên welatên herêmî û welatên navdewletî em karîn bînin di baweriya min de em ê wê deqê karîbin bi ser kevin wek miletê Kurd.